Belê temaşevanên hêja destûrek nû bo Tirkiye. Ev mijar her dem di rojeva Tirkiyeyê de. Sala 1982 an ve gava destûr piştî kudetaya serbazî ya Tirkiye hat pêkanîn heta îro jî behsa destûrek nû tê kirin. Her dem çend madde, çend xal têne guherandin lê destûrek nû bo Tirkiye sala 1982 an ve nehatiye çêkirin. Niha dîsa behs behsa destûrek nû ye. Em derbasî Stenbolê dibin Pinar Hacı Bektaşoğlu hiqûqnas ji Stenbolê li gel min e, li gel Pinar Xan em dê vê mijarê biaxefin silav bo te Pinar Xan. Destpêkê de dixwazim bizanibim. Pêwîstiya Tirkiye bi destûrekî nû heye, dîtina te çi ye? Şevbaş. Ha tamam. Tamam. Şevbaş Cemal Bey. Fermo. Ez niha İstanbulê nînim. Ez niha Ağriyê me. Tu bi xêr hatiye Ağriyê. Fermo Pinar Xan. Ha ha tamam. Em ê behsa anayasa bikin. Erê zaten anayasa belkî eva çend sal e ez wî çaxê piçûk bûm. Wexta darbe bû ez 9-10 salî bûm. Eva 40 sal derbas bû herayê me xura tam anayasa çê nekir. Anayasa me Cemal Bey hûn jî zanin darbe anayasasiye. Yani darbecî eskerê darbecî ewana wî çaxî darbe kir. Paşê rûniştin gotine komîtê anayasa komîtê wana xwe zaten ev kir ew xoce moce gişkê wan bû. Got anayasakî çêkin eva anayasa bira isa be. Em kîngê devlet menfaata devletê dest pêke û çaxî bira anayasa bêje her tişt ber devletê. Darbe anayasası aha ne? Darbe anayasası ne dibêje özgürlük, ne dibêje demokrasi, ne dibêje menfaatê birey menfaatê em jê re dibêjim. Ez ê hine carî kurmancî Tirkî tevê ev dikim qusirê nenêrin. Kurmanciya te gelek baş e Pinar Xan belê berdewam bike. Kurmanciyekî gelek baş û hêvîdar im tu kurmanciya xwe berdewam bikê pêştir jî bikê belê berdewam ke fermo Pinar. Tamam. Xwedê ji we. Yani ev da anayasa em çiqa jî em ê madê wana me degiş kirde hûn zanin me 2010 wî çaxî anayasa belkî 70-80 maddê wî me degiş kir. Paşê eva referandum bû, başkanlık sistemi, cumhurbaşkanlığı sistemi wexta me qebûl kir. Wî çaxî jî me pir madde degiş kir. Ama anayasa me dîsa ruha wê ya darbê ye. Hem jî ev anayasa me me millet Türkiye toplumu çıxa 80 milyon. Ewana irada wana nîne. Eva dîsa irada darbeciyan e. Anayasa çi ye? Anayasa ew ke ya millet be, ya millet qirar bide, ya Baş e li vir dixwazim ji te bipirsim, birêz Pinar Xan. Dixwazim li vir ji te bipirsim. Yani Komara Tirkiye 100 salê wê çêdibe, 100 sal. Tu caran, tu caran anayasayeke ku yani konsensüseke civatî, anayaseke ku peymaneke civatî bê, anayaseke ku demokratîk be, bi taybetî jî niha yani 2023 Türkiye bûye xwedî anayasayekî wisa? Yani anayasa merim nikare esa rûnê sadece toplantıya da hine komisyona da tenkê tenkê rûnê birmîse. Anayasa ew e çıxa toplum heye, çıxa ebêm jin heye, çıxa genç heye, çıxa işçi heye, çıxa sivil toplum heye, çıxa üniversite heye. Evana giş gerek topî ser hev dibin. Hetanî jina, heqê jina, heqê çevre, heqê genca, sivil toplum, çıxa ebêm partî hebin giş gerek tevî hevdu warne ce hevdu toplantıya bikin, xeber din, hevdu ra ebêm tartışmış bikin. Wî çaxî ancak anayasa dibe. Niha helke tenkê ebêm niha Cumhur İttifaqı iktidarê de ne. Sadece Cumhur İttifaqı were rûnê birmîse dîsa nabe. Çünkü Cumhur İttifaqı niha belkî 40 milyon temsil dike. Ama Türkiye 80 milyon e. 40 milyon daha heye. Ew jî ittifaqa dinê ye. Pinar Xan dixwazim li vir jî bipirsim. Belê Pinar Xan dixwazim bipirsim. Yani niha tu dizanê ku. Di navbeyna dadgehên bilind yanî Anayasa Mahkemesî û Yargıtayê de problem derketiye. Piştî vê destpêkirin li ser anayasa nû biaxifin. Gelo anayasa nû tenê ji bo ku ew problem, ew çelîşkiya ku di navbeyna Anayasa Mahkemesî û Yargıtayê de wê çêbe yan jî anayaseyekî demokratîk ku yanî rastiya Tirkiye derbixê pêş. Anayaseyekî çawa ji bo Tirkiye pêwîst e? Wekî hiqûqnas ji te dipirsim fermo. Anayasa yani anayasa heke millet tevî hev tev nebe, heke halk tev nebe. Sadece devlet, ebêm devlet mekanîzma devletê de çi heye, çiqa kurum heye, ewna heke tek tek tenê wira bisekinin, wî çaxê ew anayasa sadece heqê devletê, heqê kurumê devletê savunmuş dike. Çünkü wî çaxê tu dibêjî baqişa çiya te dibe devletçî bakış açısı. Güvenlikçi, güvenlikçi bakış açısı. Yani nerîna ewlehiyê, nerîna ewlehiyê, nerîna parastinê ew dibe. Belê fermo. Erê, niha niha eva darbe sadece ebêm 80 hezar newêd heştê darbe nebû. Paşê çend heb darbe bû. 2015 darbe bû. Pêşiya wê yargî darbesî bû. Evana gişt zaten anayasa me isa anayasa ke kî devletê dest bide ser bide dest devletê anayasa dibêje devlet ya te ye. Darbecî were dibê darbe dibê devlet ya te ye. Wexta Fethullah tê Fethullah evên bütün mekanîzma devletê dest pê dike devlet dibe devleta Fethullah. Kê darbeyê bike ev anayasa isad anayasa ye. Çünkü burada hak tune. Gerek dibe uçağı em em ê çakin em ê isa bikin devlet buna bona me be bona birey be bona heqê me be. Niha anayasa mahkemesi Yargıtay çima guh nanne hevdu? Çünkü Yargıtay dibêje ez ce devletê disekinim. E anayasa mahkemesi jî dibe ya anayasa mahkemesi çiqas çiqas evêm nerin be jî dîsa özgürlükçi ye. Dîsa demokratîk düşünmüş dibe. Ama Yargıtay niha dibe ez mecburum güvenlika devletê ev bikim diparêzim belê. Pinar Xan dixwazim belê Pinar Xan belê dixwazim bipirsim yanî atmosfera Tirkiyeyê. Atmosfera li Tirkiyeyê yanî atmosfera siyasî, atmosfera welat, ez ji te re bêjim atmosfera dîtinan yanî fikran li Tirkiyê amade ye ku amade ye ku anayaseyek, makezakonek demokratîk demokratîk li Tirkiyê çêbibe. Yani helke niha ez özellikle bira muhalefetê de iş zaf sorumluluk evêm zortayî ser muhalefetê ye. Görev iş zaf ser wana disekiniye. Çünkü ewana niha hükümetê evêm ittifak, Cumhur İttifakı, Tayyip Erdoğan eleştirmiş dikin. Tamam ewa cara normal e. Hema niha Tayyip Erdoğan dibêje werin tamam hûn jî xeber din em tevayî bikin. Belkî fikrê we em ê guh nede fikrê we. Dîsa werin. Niha muhalefet ön yargısız, koşulsuz em cê re dibêjin gerek muhalefet, HDP giş werne ser vê masê xeber din. Şeyleri olmamalı. Çekin ne diyelim koşul koymamalı. Yani koşul gerek merca ne deynin. Belê gerek merca ne deynin. Belê. Çünkü wexta Tayyip Erdoğan yani liderliya wî, karizmaya wî zêde ye. Ewa dikare ebêm Cumhur İttifakı seçmenê wana jî ikna bike. İkna bike. Niha tek Türkiye'de ikna kabiliyetiya mezin dîsa ya Tayyip Erdoğan e. Baş e Pinar Xan. Were. Baş e Pinar Xan nizanim tê bîra te Serokkomar gava ku hatî hilbijartin hîn 2002an paşî wê 2010an 11an got realîta Kurd heye. Lazim e realîta Kurd bê qebûlkirin. Yani mümkün e realîta Kurd hebe û mafê Kurd nebe. Yani mümkün e ew tişt. Yanî realî Kurd heye lê mafê Kurd nîne. Yanî mimkun e li Tirkiye îro 2023, 100 sal piştî Komara Tirkiyeyê, yanî zimanê Kurdî fermî bê, aîdiyeta Kurdî bê naskirin. Mimkun e ev tişt li Tirkiyeyê rû bide niha? Fermo Pinar Xan. Yanî heke meriv 20 sal berê, 25 sal berê hûn dikarin Cemal Bey 25 sal berê herin, wî çaxî 30 sal berê, wî çaxî we dikaribû, me dikaribû bigota niha ev kêm be jî, ewa evêm kêmasiya tişta hebe jî, dîsa niha evêm tiştek kirin. Ziman ana dîl evêm de ser ana dîlê çiqa yasax hebû, çiqa ev hebû. De ewa 40 sal berê me nikaribû aha bihata aqlê me. Wî çaxî min kurmancî Tirkî nizanibû, kurmancî xeber dida, mielima min hero min dikuta, min dikuta. Wî çaxî me nikaribû. Niha meriv dikare dîsa hedefê xwe isa dayne. Yanî kurmanc, kurmanc niha kurmancê berî nînin. Çağdaş demokratîk qural yê dinyayê de çabe em gişt niha berçavê me ewana heye. Avrupa Birliği heye, Kopenhag Kriteri heye, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi heye, Anayasa Mahkemesi heye, AİHM heye. Evana gişt êdî henin. Em jî zanin, hûn jî zanin, Türkiye sistemî jî zane. Êdî mecbûr in yanî anayasayê da anayasa mecbûr e êdî kurmanca têxe bîne cîkî da wira da dayne. Ema ça ça niza em ê xeber din. Muhalefetê were ser mesê ê xeber din. Gelek spas bo te Pinar Hacı Bektaşoğlu, hukuknas ji Agirî til gel min bû. Spas bo te.